Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Guhdarê hêja bila em bizanin hindîke guneh e û bêemriya Xwedê Teala ne Ezze we Cel û ya Pêxemberî ye aleyhîsselatu vesselam û hêlana dînî ye evê jî kartêkirinek mezinê hey sebeb guneha û bela û musîbeta û fîtna. Anku hindî em guneha bikin, bê emriya Xwedê û Pêxemberî bikin aleyhîsselatu wesselam ev êş û bela pitir dê li me zêde bin û dê fîtne di nav me de peyda bin. Di vî haletî de gelî bira, em çi bikin ku Xwedê Teala dê me parêzit ji bela, ku dê jiyana me xweştir lê kit û dê me ji bela û musîbeta înit der. Xwedê Teala dibêjit, Wemen yetteqîllâhe yec'al lehu mexreca. Bêjit her kesekî teqwa Xwedê Teala bikit. Teqwa gelî bira yanî ji Xwedê Teala bitirsit. Her wesa li Xwedê Teala bizivret. Mixlis bit di îbadetê xwe de, li dîv pêxemberî biçit eleyhî selatu wesselam, bê emriya Xwedê Teala û pêxemberî nekit anku her karekê Xwedê Teala û pêxemberî eleyhî selatu wesselam gotî ew teqwa Xwedê Teala bikit. Bêjit yec'al lehu mexreca. Xwedê Teala dê rêkekê bûyî vekit kes nizand ev rêka henê çawa bûyî vebî. Herwesa gelî birat ayetek dî de dibêjit Wemen yetteqîllahe yec'al lehu min emrîhî yusra. Yanî her bi teqwayê gelî bira. Bi teqwa Xwedê Teala Xwedê Teala ev kar û barê tu yê zehmet, ev nexweşiya hatî serê wî, ev diltengiya wî, ev destkurtiya wî her musîbeteka hebit dê Xwedê Teala ser emrê wî karê wî sivik kit û sanahî kit bo wî. Vêca gelî bira bila em bizanin zîllet, şikestin çi dane? Wekî Pêxember eleyhî selatu wesselam dibêjit, Ti wê çendê dane her kesekê mixalifa emrê me biket. Vêca gelî bira bila em bizanin her fîtneka bêt, her nexweşiyeka bêt, em bizanin eva henê belayeke ji dev Xwedê Teala. Xwedê Teala ib hesenata û bi seyîata me îbtîla dikit. Boçî da em li Xwedê Teala bizivirin. Da em li Xwedê Teala bizivirin berê me bikevite Xwedê Teala, em pitir îbadetê Xwedê Teala bikin. Vêca gelî bira, bila em bizanin ev musîbetê diêne serê mirovî, ev belayê diêne serê mirovî, bila bibite cihê hindê em li Xwedê Teala bizivirin. Em tewbe bikin, bal Xwedê Teala ve Xwedê Teala rehmê bi me bit û em vê ayetê ji bîr nekin. Wemen yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Her kesekî teqwa Xwedê Teala biket, li dîf emrê Xwedê Teala biçet, pêgêriyê pê biket û yê Pêxemberî jî eleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala dê rêka lê veket. Belê gelî bira, bila em jî pitir li Xwedê Teala bizivirin. Wellahî guneh dê te ser da bit. Guneh dê dilê te rex ket. Guneh dê bit sebebê hindê ku peydabîna mirnek nebaş bo te, tu ser tiştekê bimrî Xwedê Teala ji te nerazî bit. Vêca bila em li Xwedê Teala bizivirin, her wesa tobe bikin da Xwedê Teala van bela û musîbeta ser me raket. Sehkê Xwedê Teala çi dibêjit? Felyehzerillezîne yuxalifûne an emrihî. En tusîbehum fitneh ew yusîbehum ezabun elîm. Sibhanallah. Yanî dibêjit bila ew kese hişyar bin. Yanî bitirsin evêt muxalifa emrê pêxemberî dikin eleyhî selatu wesselam. Çingî gelî bira muxalifa emrê Xwedê û pêxemberî Eleyhî selatu wesselam tiştek mezin e, dê bi sebebê hindê ku ezaba Xwedê Teala bi ser me de bêt. Fitne li dev me peyda bin sebeb gunehêt me, Xwedê Teala dibêjit en tusîbehum fitne. Ku fitnek bi serê wan bêt. Û mena fitne yanî gelek mufessira ser wan axiftiye, yanî kuştin e, herwesa ezab e, kufr e, Sebeb çi tiştî gelî bira sebeb fitna mirovî çinkî mirov muxalifa emrê pêxemberî dikit eleyhî selatu wesselam yan tûşî ezabek dijwar bibin roja qiyametê. Vêca gel gava em li dîf emrê Xwedê û pêxemberî çûn. Herwesa me pêgêrî pê kir em dê ji fitna êne parastinê. Her wisa em tûşî ezaba Xwedê Teala jî nabin. Vêca em dua ji Xwedê Teala dikin, Xwedê Teala me ji ezabê dîr bikit, me ji fitna parêzit. Em bigehine Xwedê Teala, em miroveke selamet bin. Ne heqê kesê ser me hebit, ye ne yê kesê ser me hebit ku em sebeb wî bêne ezabdanê. Dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala me ji dinyayê parêzit, me bîne derjê selametî. Amîn, amîn, welhemdulîllah.